لی وڵاتی ئەڵمانیای مانگرتنەکە دەبن سەرناوێ ڕاوەستاندنەکە ڕوومەتێ ji bo derxistina band an got îsabe ji nava xaka me ji aliyê rêxistina bihara Kurdî û revenda Kurdî ve ê di jî kiryarên PKK di derheqê gelê Kurd de hate li darxistin. Duh roja şemiyê 25 Eylûnê revenda Kurdî li welatê Almanya mangirtinek lê ser daxwaza Komîta Rêxistina Bihara Kurdî lê darxist. Bê beşdariya hejmarek mezin ji revenda Kurdî ji Rojavayê Kurdistanê û parçeyên diniyên Kurdistanê ji siyasetmedar rojnamevan çalakvanên Kurd û hunermendan mangirtin dibin navê rawestandineka rûmetê ji bo derxistina band an got îsabe ji nava xaka me li dijî kiryar û siyaseta PKK di derheqê gelê Kurd de hate birêvebirin. Kamîreya Rêbaz di nava cihê mangirtinê de amade bû û dîmenên mangegirtinê veguhest. Gotê de hejmareke gotin û gotar ji aliyê siyasetmedar û çalakvanên Kurd ve hate xwendin. Abdülkerîm Hacî serokê nûneratiya Ewropaya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê dê gotara xwe de behsa kiryarên PYDyên terorî ji revandin û terorkirin û revandina zarokan li Rojavayê Kurdistanê jî kir. بالجابرية دولتك الهيزة يا بوئيرو عم تبي سفارة وسكنينا وعم تنجي فكرين عم تبيجن أبرك اسمها جيونا نجمعها جيونا ناس والله لديها ناس بارشة هاي مصر كردستان لديها لما تابن إيرو عم يبين أبكم كشيها جعب ليدي هم كشيها ما لا شك حنان حتى بقي ورجع بداله حتى بقي عمودي حتى رضا عندنا زاروكا كشتنا نص شهيد نصر الدين برهك رضا عندنا مع مستعد بهزاد دورسن رضا عندنا فؤاد حسين رضا عندنا جميل ابو عايد بدهي شعلك بانا ايرو حبسي بريخسنا هذا بإدارة هذا إدارة فكتي يابون كردستان سوريا بغسل الدارة هەروها dimangirtina revenda Kurdî de sloganên şermezariyê ji kiryarên PKK di derheqê gelê Kurd de bi taybet li Rojavayê Kurdistanê û destwerdana wê di nava xak û serweriya Herêma Kurdistanê de hatin bilindkirin. Serbarî bilindkirina ala Kurdistanê û wêneyên şehîd û qurbaniyên ku li ser destê çekdarên PKK hatîn şehîd kirin. Dê mangegirtinê de lê ser rewşa bajarê Efrînê jî hate rawestandin û gotin û xestekên welatiyên Efrînê ji aliyê çalakvanên Efrînê ve hate xwendin. Jêbilî gotinên siyasetmedar û çalakvanan hunermendên Kurd jî bi stranên xwe yê neteweyî beşdarî di mangirtinê de kirin. Di dawiya mangirtinê de revenda Kurdî bi dengekî bilind bangkirin bijî Kurd û Kurdistan bijî hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û pêşmergeyên Roj û gelê Kurd nema êdî ji kiryarên PKK'yên terorî ditirse. Bijî pêşmergê Roj! بيجي بيشمركي روش Bijî pêşmergên Roj! بيجي بيشمركي روش Bijî Serok Barzanî! بيجي سرق برزاني Bijî